Rast e Serok Trump hizra guhertina rejîma Sûriyê dike? Balyoza Amerîkî bo Neteweyên Yekgirtî Nikki Haley dibêje, Serok Beşar el Esed li pêş çareseriya siyasî bo şerê navxweyê yê Sûriyê astengiyek e. Lê Haley bal dikişîne ku ladana Esed dikare xeter be. Me dîtiye ka çawa ye eger rejîmeke tund û tij li Lîbyayê biguhure û rewşa Lîbyayê bi berdewamî tevlûhev e û ez dikarim bêjim jiyana xelkê Lîbyayê ne baş e. Di demekî de Amerîka hewl dide rê li kuştina hêj sivîlên Sûrî bigire, Tillerson dibêje armanca sereke Amerîka nehatiye guherîn. Armanca me ya sereke rûxandina DAIŞ'ê ye. Ev êrişe peywendî hebû bi tawana tirsinek ya bikaranîna çekên kîmyavî dijî jin, zarokan û serok bi xwe gotibû zarokên biçûk jî. Serokê berê Barack Obama jî hewl dan armancê bike navbirina daiş. Rexnegirên Kongresê dibêjin ew stratejî bi başî nahête kirin. Ev bîroke ye ku em ê daiş têk bibin û pişt re bi hêviya ku Esed û hinekê din bi kar bînin ji bo çareseriyekê, ew dê kar neke. Ta ku Esed heye dê her grûpên Sunnî yên radîkal hebin. Trump behsa Sûriya di gotara xwe ya heftiyane de nekir, lê ew pêgîr bû li ser bandora rola Amerîka li seranserê cîhanê. Dabînkirina ewlekariyê bo xelkê Amerîkî, her wisan merema nûjenkirina rola Amerîka li cîhanê. Dîsan ji aliyê aborî û leşkirî de em tê digihîn Amerîkayeka bihêz di berjewendiya hemî cîhanê de ye. Eger serok daxwaza pitir çalakiya leşkerî li Sûriyê biket, daxwazên erê kirina Kongresê jî dê zêdetir bin. Ez bawer nakim serok divêt ew êriş bêyî erêkirina Kongresê kirbaye. Ev e jî xetaya Kongresê ye. Me çend salan tiştek nekir. Min pêşniyaza erêkirina bikaranîna hêzê kir lê kesê dengê xwe neda min. Piştî raportên xwecihî ku dibêjin bingeha Amerîka li roja êniyê êriş kiribû, careka dî bo rabûna firokan amade ye. Trump bi twîtekê wiha şirove kir ku çêkirina vê firîngehê asan e û erzan e.